Badînan Saet Xoşhalîn careka dî em hûn geşne fêkudo ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bînerên hêja Xoş TV wekû hemî cara em rabûyne bi mêvandariya mêvanekê zor berêz ku taybet em bêjîn va roja em ê digehîne dîmahîka proseseka geleka giring ew jî prosa xwendinê ye ku li ser serasterê seranserê Herêma Kurdistanê û Iraqê û belkû cîhanê jî gelekê evroke xwendin ya em bêjin sala xwe beref dîmahîkê vedibet hêdî hêdî lewma evroke em rabûyne bi mêvandariya zor berêz mamosta Sedîq Şero rêveberê ragihandina rêveberiya giştî ya perwerda Dihokê mamosta tu gele bi xêr hatî ser çava. Û izna Xwedê em dê çend pisyareka arasteyî mamostayê keyin bo wê yekê xwênkarê me bizanîtin ka ev rûke çi di nava xwandinê de heye û dê çi bo hête kirin û dê çi hebîtin dema çîte polêt xwandinê de dema çîte polêt em bêjîn ezmûnên dîmaya salê de û heta digehîte dîmayê. Hîn jî wekû hemî cara ku em bêjîn hîn jî şên bi rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin û sebaret her pirsyareke hewe hebîtin hîn rastewxo li mamostayê bikin lê dê dubare bêjim daxwazê ji hewe hemiya dikem her kesekî peywendiyê diketin ez hez dikem em ji babetê xwe dûr nekevîn û heker êkê hay jê bîtin jî çi me pirsyar kirbîtin yan jî biraderekê peywendî kirbît û pirsyarek kirbît bersiv serhat bêdan hêvîdar im pirsyar dubare nebîteve çinku da Delî vehebîtin bo gelekên dî û da gelî delî vehebîtin bo wê çendê, em jî gelek pisyarê lê bikeyin û hîn mefayekê jî werbigirin. Mamosta Sedîq gelek bi xêr adî ser çawa. Dilxweşî ve ez amade me bo bersiva pisyarê te û her wisa bi dilxweşî ve ez vê mêvandariyê qewî dikem tiştekî can û xweş bo min ku we ew hizir kirî di vî maweyî de ku qutabî li dergehê xwendinê û ezmûna îmtîhanan tiştekî ji xwe bizanît û guhê xwe bide te hinde peyva dibît mifadar bin bo wî mifay ji wê çendê wergirît yan hinde tişt li dev wî hebinin heta nûke di xul û tarî bin nezanît ew çê guhê xwe bide te me û çê jî pisyar biket heke nezanît em bersivê bidin. Mamosta te em mezin kirîn tu mêvanê me bûyî. Em destpêkê mamosta biçîne nav babetê xwe de em bêjîn xwendina vê gavê ku ewa El em behsê parêzgeha xwe bikin, li parêzgeha Dihokê tête birêvebirin çinku belku gelek ciha gazinda wê çendê jî dikin vêrê Soraniya vêrê Badînî em dê behsê parêzgeha Dihokê keyin ew xwendina vê gavê li parêzgeha Dihokê tête xwendin û tête birêvebirin û heta dîmeha salê çend digel xwendkarê ev rû ket gund jî din. Heke em rêjê danîn ka çend digel gund jî Em dê şên 50 sedê rêjê danîn ku gel guncît an jî kêmtir zêdetir ne. Ji ber çi? Wextê tu prosesek yan tu sistemekê her tiştekî tu tîniyet nav civakî de nav texekê de destpêkê wergirtina wî de zehmet bî çunku yê li ser sikeyekî çoy ser sistemekî kevin çoy hosa bûye hatiye gotin û dîtin. Heta bû deybava jî vê gavê gelek ew zehmet e wextê Dersê nîşe eyalê xwe den çi ku li qutabxanê ew ders bi şiklî nayête gotin. Ev li dev deybaba ya ya berze bî êk. Ya duwê jî li dev qutabî ev sisteme wextê hatî maweyekê wesa de hat me carê wî rengê gelek gelekê mezin xwe amade nekiribû yan ew standerê pûla, standerê mamosta, standerê cîhanî yê ku me ji cîhanê wergirtiye ev sisteme înay Carê hişta me bo peyda nekiriye bi rengekê gelek gelekê kualetî bi rengekê yê yê mudrên yê bi wî şiklê ku hemî tişt berdest. Lewa gelek caran dikevîne di giriftariya de. Nimûneyekê bo te bêjim. Ev sisteme li polêt li cîhanê xirê dibêjine sistemê cîhanî ne ku yê Swêdiyê anî dewletekê. Ev rûke li dewletê baş baş yê pêşkeftî tê de ders kirin. Wekî Emrîka, Îmarata Tirkî, li Urdin, li Malîzya, li hinde dewletên Ewropî, li Brîtanya ev sisteme tê te gotin. Bo nimûne dibêjim wextê me sistemî nayî tiviya me li dîv jimara qutabiya bi nizba hindes qelebet safê dabît me me çêkiriba. Me îna ba her qutabiyekî dolaba xwe di polê de heba Ew kitêbê gelek bar giran û mezin ku gazine gele têne kirin tiviya kirba dolaba xwe da nebirba ve pişta xwe venaba û heta dibire mal barekê giran. Tiviya qutabxanê de jîngehek heba dibînî jîngeha qutabxanê. Ev jîngeh. Baxçê baş hebane bêna xwe lê vedaba. Nadiyeka xwarin û vexwarinê lê heba, cêt werzişî lê hebane, cêt bênvedanê, jûra heta jûra tîmarkariyê yanî mizamidek, karekê fenî ba, sar û germê, hemî layenê jiyanê ku jîngeheka qutabî hejê biket. Belê, yanî em şên vêrê bêjîn mamosta bibûre min axiftina te jî birî, em şên vêrê bêjîn ku sîstem rast e me îna û me cêbicêkir it nava pola de lê nizba serkeftina vê neya dirist bû çinku me kêmasiyên diyê teyîn yanî te sîstemek îna belê ev xalên ku cenabê te amaje pê kirîn ew gelek it kêm in. Dê dêne çareserkirin û pîç pîçê têne çareserkirin. Bes mexsed gazinde vê gavê ji wa qutabiya bêt ew ê ketîne ne ne nabêjin bûyîne qurban qurbanê sistemî belku ew ê vî sistemî de vê gavê ew şiyan û îmkaniyat me bû peyda nekin an wî bi xwe peyda nekin an bi diristî em neşêm gehînînê ev bîta qurban bes ev sisteme di paşerojê de sistemekê cîhaniye dê rêka xwe girît û dê serkevît jî tu bi xwe zanî her tiştekê tu dest pê dikey xwe yasa bît qanûn bît Temerrud di ser wê qanûnê te kirin. Nexweş e bû însanî wextê tu diguhorî şiklekê yê unfê yê quwetê dibêje te vê nevê dê dê êye guhorîn. Çimku mirov komeka edeta ye. Dibêjin livlivîn û û edet dibîte bîte tib'et. Tib'et dibîte irf. Ev irfe dibîte rewişt. Rewişt bîte mirov. Vêca heta vî livlivîna wî, irf û edetê wî, tu dike tib'et û vî tib'etê şinîka bû bike qanûn yanî qezdê min irf. Et qonaxa da çît da bîte rewişt û şinîka bîte ew kes. Evel vê dikê em ê di va qonaxa da çîn carê. Gelek tiştê tên nûke dilê civakî nînin bes wextê dibîte erif wî vê nevê dê qebîl kir. Dibît modela pantalona wextê hatî ya refiz bû li tev gelek geleka. Bes wextê bî erif îdî kes nabêjî kiçik bila pantalonî neketê an cilkê dî neketê. Xilas bû erif, erfek hate wergirtin. Gelek dewletê tên vê gavê hema yek şiwa Brîtanya destûrê wê erfiye. Ew seht ketê ka civakê wê berîv çit çît heş çit ket bara pitir. Xwe heke silbî jî bît. Wê silbiyetê dê qanûnekê bû danît. Dibêjît eve tiştekê silbî yê nerînî nav civakê min de çêbî ez vê dirînim meclisê şûxê wat gel parlamentarê to dirîne xarê ka çi qanûn bû vî tiştî danin da xelk nevî tezehiye û hema bila rêka xwe bigirît wek qanûn carê. Vêca heta ev tişte dibîte irf û edet û bîte silûk û dibîte rewişt û xelk hejê bike dibîte kesanetiya wî Pîçekî zemen pê dibê. Biz vê dikê bez vê tekîd kem jîngeh geleka fere bi quta bû. Pisyarek ser vê tê tek kirin. Em dê pisyar ke bo çî qutabî gelek heş qutabxane naket vê gavê. Bo çî qutabî heş mamostayê naket û bo çî qutabî heş dersê naket û bo çî mamosta heş qutabxanê naket. Zor giring e. Muadeleyeke çar reqemê tê de tu bê lêk de gelekî neve. Hemû hemî Silbiyatê di me heker em me vid mualece keyn, kêmasiyê di me em mualece keyn, dê ji vêrê dest pê keyn. Çi bikeyn da qutabî heş qutabxanê biket, heş dersê biket û û bizanît ev qutabxane xweştir e ji mala wî. Û mamosta jî heş qutabxanê biket. Nerevît ji qutabxanê dersa xwe bijît û bazdet. Û çi bikeyn jî ku qutabî em ji destê deybaba, ji perwerda deybaba ya kolanê vekeyn, Bînîn heta nêzîkî êvarî vî qutabî pêlînin dev xwe li qutabxanê. Çi bû peyda keyn da bîte milkê hikûmetê, milkê de milkê milletî, milkê dewletê. Çi ku qutabî hindî milkê besî dey babet xwe bît. Heko dibêjin bi xwe bixîne da biye tiştek bi xwe. Em li vêrê dest pê dikeyn. Ev e gotineka xelet e. Vê dibêjin bixîne da dewleta xwe, welatê xwe, bû kiyanê xwe. Bo civakê xwe tu bibîye tiştek û bişî tiştekî pêşkêş key. Ev pisyarê te cewabê xwe yê teyn taban. Cewabê xwe yê teyn û pîçekê pîçekê hindek muhawelatê hatîne kirin vê gavê qutabxane mudirînê têne ava kirin. Bes dîsa nûke li parêzgeha Duhokê 1751 1751 qutabxane kenaf meyet heyn. Bes ke ke avahî 1200 in. Yanî nêzîkî 800 avahiya çunku qutabxanên me hemî vê gavê du qol in, sê qol in, mizdewec in. Du şeft e, sê şeft e. Yanî her qutabxanekî avahiyê xwe nîne. Ev e jî êkê carê hêşta kêmasiyê me ye. Tevî her qutabxanekî avahiyê xwe hebît. Belê. Mamosta em bîne ve ser sîstemî. Rastî pisyareke geleka giring te bi xwe kir û bersiv jî te ser de geleka cihê serencî bû. Sîstem me îna û me resen kire di nava xwendingeha de. Erê heger ev sîsteme em bêjîn nav her xwendingehekê de bo çûne. Polek hebe hindek telebê dî dît bana evê hûd kene he. Yan jî em bêjîn her gerekekê yan cihekê me xwendingehek dana bo hindek çûbane xwendba yê dewrûber û cîran hemiya dîtba ku ferqek hayî. Tu bêjî pitir teqebil nehatba kirin ku evrûke her em êkser bêjîn werin hîn hemî bixwînin. Heker hemî saqit bin çêtir e yan heker rub'ekê ji wana saqit bî çêtir e. Heker me tedrîcî îna ba. Ez mexseda te gehiştim. Me serborek îna qutabxanên nimûneyî. Ew qutabî me îna neva qutabxanên nimûneyî. Ew ê ji notê pê hel wextê dertêxît dibeyne wêrî. Dibêjin ev e hizirdar in, fikirdar in, zîrek in. Da ku mifayekê zêde zêde ji va wergirîn bibine tefewuq, ebqerî di heyata me de. Çunku Rusya we kir wextê xwe de, Amerîka li 74ê we kir ev tişt e. Qutabxanên nimûneyî bû baştirîn qutabiyê zîrek. Ev ê zêde behremend, pilîmet bo vekirin dabşên wan şiyanê xwe bi rêka mamostayê baş peydakirina çunku em neşên hemî qutabxana vê gavê kompîutera û kitêbxana û zehmet ev ava tiştê mustelzemata bo peyda kirin. Me ev medrese wextê vekirîn. Me sehkirê me piçekê zarer dît. Zêde nebûn manet qalbê xwe yê berê da û paş kêşanekan ve zivrînek me dîtit qutabiye ew qutabiye der çît her nefsî di gel yê dî yê çîtet wê kuliyê da yê çîtet wê mehedê da ew yê dî jî tê çîtê careka dî têk heldibine ve. Ya siyê dê bêjîn em neşiyayn evê nimûneyê li parêzgehekê seranserî parêzgehê xirab keyne nimûneyî dîsa silbiyatê xwe hebûn. Gelek qutabî tûşî nexweşiya bûn. Çunku bû çî bû munafese heker heftê heştê kêmî heftê bîn te der vê biçî şwêrê. Ê bû munafese ev talebe nesax bû. Neşiya muwaselê biket, neşiya dîv biçît. Teqîdek bû çêbû. Ew mamostayê yê medviyan li wî li astî bît hebin bes gelek nebûn cê dilxweşiya me nebûn ku em şeyin qutabiyet xwe hemiya bikeyne nimûneyî yêdî nûke paşkêşiyek me ya kirî teracu'a me ya kirî heta gehişte hindê berî du sala fikre hat ku lexo bûn medresê nimûneyî. Belê mamosta em dê va peywendiya wergirîn babet gelekê berfireh e lê wekî me gotî dê delî vê deyne biradera jî hêvî kerem ke. Êvar baş. Alo. Êvar baş. Ser çavê min bibûre bîbû. Çavê başî. Ser çavê min. Xêra me nêvan derê dest ke em çawa enî kar em ê zor nesan maç dikin. Zor zor spas bû te. Her sax bî. Kerem ke. Yara min ده sala bin bî berî çavên bê zehmet te heştê. Belê. Pirsyara min. Belê. Ev sala te wîzarî dê çawa bî di ezmûnê me? Wîzarî ezmûnê teve dê çawa bin? Belê ev pirsyara min bû mêvan. Belê her ev e bû? Nîvin nîvin. Her ev e bû kak bî bû? Belê her. Ser çavê min. Roj. Êvar baş roj. Êvar baş. Ser çavê min. Demeye baş bî. Baştir ser serê min. Xêra me mêvanê jî dikin. Zor spas bû te pêş mêvanî ve. Kerem ke kak roj. Pişyar me bû mêvanê te erê ez daxil nebûme wîzarî û sala bê dê sîstem bîre badînî û min soraniya xwandî vêca ka ez ez ê saqe bûn ka dê Tu çend da keftî kak roj? Tu çend da keftî kak roj? Ez ê pênca ket me ez ne daxil bûme ez ê Pênca keftî û tu daxil nebû. Sala bê dê bîte? Badînî vêca min Soraniya xwendî. Kê ku te da nêvî te Badînî? Bele. Te tiştek hebû ku dêbî te Badînî kak Roj? Niza vêca ka ku dêbî te Badînî an dêbî te Soranî vêca min zanî ka dê dê sîstem çawa bî dê xer bî te Soranî an dê dêbî te Badînî. Zor zor spas bû te zor spas bû te kak Roj. Mamosta kak Bîbû dibêjtin ezmûnên wîzarî dê çawa bin? Diyareyê daxil bûyî dibêtin tiştekê li xwe bizanin. Lîfer birgê vî sistemî. Belê. Qutabî li pola ya dehê. Belê. 10 dereca hemî derecê wî. Ev ameliyeka ya jimêrê hîsabiye. Hemî derecê wî dê kom bin, kertekî dê teqsîm bin, ji dehê dê dereceyek gel xwe be 10 dereca. Belê. Heta 11 jî deha dê bet ev e 20. Belê. Wîzarî dê ji heştê bît. Ev heştê ye emeliya suala ye wîzariye wekî yê diberê. Belê. Boçî 10 ji vêrê 10 ji vêrê. Merem jî ew bû ku qutabiyê zîrek di sê sala da her dimînî zîrek wextê çite kuliyekê gazinde jê nayête kirin an bi şansî an bi bilotoyî an bi qopyayê nacih nebûye ev e. Şansê 100% neynaye. Belku zîrek e. Ji dehê dê bi xwe heştê bet, nehê bet, heftê bet, hindekê te jî êkê dê bet, duê dê bet. Evel dîf wî se'yê dîmahiyê yê wî ye. Qunaxa dehê û yazdê. Dîmahîkê ev bîste dê xir vebît digel çi, digel heştê ya dî, dê muedelê wî derkevî. Belê dirist e. Sebaret roj bu sala bêt. Ez bişte ez pêncoyê keftîm. Manê cenabê te zanît biryar va roja hate dan ku berî kê siyayê saqit bît heqê hey pişikdariyê tu zarî de biket. Nûke dersek zêde kir yê bi çara bikevît heqê hey ev jî daxil bibît bi çar dersa. Heke bêjin mutexir hat û gîro bû me nexwendiye du hey fêşta me ku xilas bît imtihan. Yani 25 ya 29 5 diştîka dest pê ket imtihan. Û her hefteyekê du imtihanê heyîn. Yani du heyv dî hişta talebe yê qonaxa xwendinê de heta imtihanê xwe xilas ket mecal gelekê maye. Derbarey sala bêt. Du salê mayîn bû xariciya ku ji sadê imtihanê bikin derekî du salê mayîn. Eva bêt û êka dî bi tenê heqê hey ew wî her di wî menhecî xînî te imtihan pê kirî. Badînî bîte badînî jî xaricî em berçav dê dêwelgirîn vê gavê nûke bi erebî jî tên sual. Pisyar bi erebî tên par ew ê menhecê kevin hatin ev sala şînka kire menhecê niye wedî yani em muraata qutabî dikin sekinê jimara mezin ji qutabiya kanê çi bûyî baş e em wê dikin. Ev e nabî te arêşe. Nisbet ew tiştê xwendî. Bel. Em dê va peywendiya jî wergîn mamosta. Kak Yunus êvar baş. Êvarî baş bira. Serçavê min. Xêr hatina mêvana te yê berêz dikem. Zor zor spas. Min pisyarek hebû. Belê kerem ke. Ez sîstemê nûke gelek harîkar e bi qutabî we ye. Belê. Hek wî gotî tiştê kêmasiyê heyn bes pa. Belê pa çi ye? Bêje belê pa. Pisyara min ew e ku berî em gehîne çi merhelê muteqedim kulliyat vekirin yê ahlî heya lê feqîr û jarî yê hikûmî dixînî. Dê texericê ket tehîn bûnînin. Bes ev ez dê bêjim ez miqawil im. Dê kirê xwe firêka me kulliya hendesê ehlî do texericê ket do demel gel xwe bide meşxûlî. Vê car ev tişte hêşta em negehişt bûyne vî tiştî ku ev van vekin van kulliyet ehlî vekin çimku hemî Eyalê zengîna ye û mesûla ye çîte wê. Eyalê feqîr û jar ye ew ê texericê jî diket. Yê dimînî te li cihê xwe çi miqawil wî li gel xwe nade meşûlî ku bi xwe faydeyê şehada xwe bide. Belê. Yanî kak Yûnis gileya te ew e ku hêşta zî bû kulîjên ehlî bêne vekirin. Ah dirist ew. Zor zor supas bû te. Rêzan xanet gel me êvar baş. Çawanî başî kak? Ser çavêd min. Bi xêr hatina xêra dikem gela bi xêrê. Zor spas. Kak min pisyareka heye? Belê fermo. Erê rast e bin sual nîz nîz yani اختيارات nîz pirsyarêt an. Yet wîzarî? Belê e. Wîzarî اختiyarات in. Belê dibêjin nîv اختيارات in û nîv jî pirsyarêt am in yani. Yani nîv bi nîv اختiyar û nîv am e. Belê. Her ev e bû Rêzan xan. Belê gelek. Zor zor spas bû te. Me peywendiyek heye? Belê mamosta kak Yunus nizam çend ev pisyare babetê me vegirê de bîstin hêştazî bû kulîjên ehlî bêne vekirin çenku xelkek yê em bêjin kêm deramet ew ewê kulîjên hikûmî derçîtin çi kar bû wînîne bo çûna te çiye? Vê gavê yekem rêjeyekê welgirîn çend hestkiyan kuliyê tehlî hebin ew pitirin. Belê. Dinyayê de eve çênabît Edaleta mutleq nîne li çi erda ku tu bişêyî wê edaletê çunku sîstemê heyatê bi rê ve naçî. Belê belê. Brîtanya nû ke telîm ne hikûmiye xirey. Ewan kompaniyê teyn yekî ji wa wan kompaniya yê tu wa eva ya Geo Project bît eva British British niza çi tişt Council tiştekî wisa ye hey British Council Eve teahhide ji hikûmetê welgirît wekî muqawila. Bêştê ez dê telîmê pirê vebem porê min dideye min. Kitêba tabe diket heqê muallim ma didet kamil telîm yê bi stê xwe vegirtî. Kompaniyeka mezin e imlaqe. Em vê gavê fayde ji we dikîn em tîne vêrê me tedrîb den. Ev kitêbê dino ket ber destê me yê yê tuwanê tatîn me jê kirîn û me jî tînin û bes çi Me hêşta girêda Wezareta Perwerdeyê ser Belê hêşta nebû ehliya wekî wana. Ev ehliyet tên. Ma çi heke yekî zengîn bît û pare hebît. Pareyê hey bi xwe tiştekê yê mutefewiq. Ma çi vê gavê ê kurê êkî yê kislane rawî deh muderisa bo bigirît pênc deftera jî bidete wan muderisa û dersa bêjine kurê wî meşûle pê ye. Eve pê çêbûn dibêjinê. Êkî pê çêbî û qesreka law ava ket. Êkî pê çêbît kolkekî ava ket nalûrî dan te ser. Ev îmkaniyatê însanî ne. Ne şans e û ne te'dayî ye. Êkî hey hizir tîcarî ye, êkî hey muwazife heta tu mirît her ew muwazife ratibî mehdûde serê heyvê ye. Êkî hey şêt şiyanê te îmkanê te. Evet nîzamê cîhanî aborî nû ke em bila ji bîr nekein. Tiştekî hey dibêjinê berîkana aborî di jiyanê de. Evro abor diaxivît. Li dinyayê xirê. Siyaset abor e. Civak abor e. Huner abor e. Jiyan hemî ser a. Kevin de heta vê gavê ser aborî. Ev sistemê tatîn ku wekî sistemê sosyalê dişên bêjîn ku ku sosyalê alemê hemî wekî êk bît. Faşil bûn, cîwarê xwe herifandin, nîzamê xwe herifandin, gotî çunku berîkanê munafese çênebû di navbeyna beşeriyetê de. Êk ey vê gavê bazirgana di rabît xwe çîte Koriya Cinûbî ye, dîmî telwêrê bi sala peyva pareyê teyn dê dibêjît ez ê sistemekî înemdan me vê dirikê tatwîra qutabiyet xwe kem. Ev ev kulliyet ehlî harîkarek in bo hikûmeta Kurdistanê. Cih naket yani heker em bijîn hemî çine zankoyê hikûmî yan peymangehê hikûmî. Wekî dî jî perwerde behsê tayînê. Perwerde ne ya mukellefe wekî memelekê ye. Memeleka întacî ye heta qonaxa şeşê tabii wê dê xilas ket wekî dî. Wekî dî muessesatê diyê te. Belê çünkü me ew jî got belku me wekî gotî girêdan jî vî babetî venebî dê me bersiv jî ser da. Em dê va peywendiyê wergîn me bersiv jî gelekê dimayîn û pirsiyarên me jî gelekê dimayîn. Kak Mistefa gel me êvar baş. Êvar baş. Ser çavên min kerem ke Kak Mistefa. Kak Kak ez zor xêr hatina mêvanê ewe dikim Seyda Sedîq. Zor spas. Ez piştevaniya axtinê tu dikim. Eger kurê zengîn hebin dê çine dê çine kuliyê tehlîl hikûmî cê nîne û hindî Kak Nêçîrvan Barzaniyê sax bî şêwê perwerdeyê di hêşta baştir bi rê ve çîtin. Dewlet serê wî hikûmeta herêmê û kuliyet zehf in. Kak Mistefa te İnşallah dê vekey. Kak Mistefa te pisyareka destnîşan kirî heye ji mamostay? Mamosta yani bi şêwekê baş daxivîtin. Ev heqet diştin. Kurê kurê zengînî dê kompanya dê zankoyekê veke dê parekê de tê. Kê şole tê. Belê, O dê emê rexna li hikmetê kirin. Belê mamosta. Bes yani dê bes e. Belê mamosta. Belê. Zor spas bo peywendiya te kak Redwanit gel me. Selam aleykum. Aleykum esselam serçavê min. Xêr hatina ser te dike. Zor spas bo te. Fikra min ser cêb û me'denî be be çor sala dibêjin me'den daxil e û daxilî ne. Ev jî dibe eger qutobiya dest ji xwendinê berdan. Be çor sala dibêjin me'denê daxil e û şînîka ku dê ev sala daxil bît yan ne. Ev jî dibe egerê kêmbûn û qutobiya ku medresê xwendinê kêm xînin û Yani nizanim hin Kak Ridwan, Kak Ridwan. Bes bêje meqseda te muaddel bo kuliyê. Bes heke tu pisyara xwe dubare ke eve û piçek hêdî hêdî. Muaddel bo kuliyê an tu muaddelê kî rê? Muaddel bo şeşê bo şeşê ku şeşê çî bo kuliyê. Aha belê belê gehişt. Belê zor spas bo te. Em dê bersiva Rezan Xanê deyn wextê dibêjî te. Ixtiyarata. Belê behsê ixtiyarata 50 ji 50 nîvê Ew ko berîkê 50 ixtiyarat bûn yê dî ji ber çi ixtiyarat û ji ber çi tiştê dî. Nuket sistemê cîhanê da ez vê divê bêjim carê ez wek reî carê û me min ê xandî ev tişte li der dinyayê xirê. Çêna wî bû çi encama tu sifrê danî. Meselen ez wextê dibêjime qutabiyekî bicî êk zayîd êk. Ez ê guhê xwe demê ka di serê xwe de vê emeliyê çend deqîqa û çawa dê hizra xwe ket da netîcê bide te min. Ji ber kiriye an hizra xwe diket an dê guhê xwe de me netîce. Wextê dibêjime êk zayîd êk heger gote min sifir evel vê dirkê Hizira dirist nekir. Bu çi? Çunku min zayid dayê ewî naqis kir mane. Belê belê rast. Li vêrê. Ewî li vê dikê netîce jî neda min û emeliya hizirê jî ya xelet bû. Belê. Ewî biçîkî heke ev şêm dê adê bû çêkem dibêjim ê were te bû çi ev hizirekê dî dî biçim bû çi neşiya Ji dirist ji min welgirît her du tişta. Belê. Ne zanî hizra xwe jî cem'ê de biket û ne zanî netîcê bide. Ya duwê. Hekem gotê êk zayît êk, gote min sê, çar, ez vê sifrê nedemê. Encam xelet da min. Bes hizra xwe da wî kire zayît. Belê dirist e. Ey pisyar vê gavê wextê tu dikey. Tu ji însanekî tê pisyarê. Tu goyê xwe bide pisyara wî an ew tiştê dibêjte te bersivê zihna wî. Heke nêzîkî fikra te bû, nêzîkî waqiekî bû bo encamê, tu nebêjî tu çi nînî û sifrê holê bikeye he. Encam ne hemî tişt in. Vê gavê di sistemê nû ke bîrkariyê de wesa diyar be çunku ilim ne hemî gava heqîqe ye. Gelek ilim derket qanûnîtî xelet in, texîrat bû çêbûn, hinde tiştê dîl pişt ilmî derketin. Vê gavê sistemê riyaziyata de bîrkariyê êk zayî têk nabîte do. Bo nimûne, jinkek zayê zalamek dibine du çi? Vê tu bêjî. Vê tu bêjî jinkek zayê jinkek an jinkek zayê zalamek encam dibêjte te îsawî jinkek û zalamek. Belê. Di encama hosa ye. Heta mesela fehsa xînê da û zayid û naqis eve mesela biçîkbûnê eve ya daxilî bî meselê bîrkariyê di va tişta da. Vêca nûke ixtiyarat wextê înayn. Ixtiyar. Eve qebîl naket tu du tehemmula tehemmula du netîca biket yan mîzacê mamostayî. Dê murabbeyê tijî key. Xilas zêdetir tu çi tiştê dî nakey te vê nevêt ew murabbe e. Êka dî nîne. Eve mecal dayê. Mecal dayê 50 sedê nacibê bît qutabî. Munafese ser pênciya dî tê tekirin. An eger va hatî dî bîte 40 meselen. 40 ixtiyarat. Çilê dî jî zihn û fikra wî ye wextê hizrê xwe dike ka çawa şêt munafesê gelêkî dî biket ku bi zîrektir bît, çêtir bît û têgihiştîtir bît. Xwedê talebe bes terkîz bixînît. Terkîz ha. Xandinê fel siyaset pê divêt, fem pê divêt. Êka hey talîbeya di matbexê ve Sê saeta kitaba li ber singê safhê naqulipînît, dêka dibêjî dayînê te xwe kuştin dixînî ya şwê ve hêra. Ew xwe ne digel safha xwe ye. Belê. Ev ne xwendin e. Xwendin wextê tu hemî hewasê dîqet ebkey dîtina xwe, dîtinê, guhbûnê. Telemmisê hemî qet'e dikey, tu çê tu wê safhê de, çunku tu ya tu yê dixînî an tu ya dixînî. Tu wê fetrê de berê xwe dê encam dê bû te ên sada sad dîna talebê kislan. Bes rêkê dixandinê li dersî biçekê. Belê mamosta ez dê bersiva kak Mistefayê dem. Wextê ku gotî bila herêk wekî xwe kar biketin wê çi kêşeyî ne bo çûna me jî her ev e kak Mistefa lê em çi cara rêkê li kesî jî nagirîn dema êk bêjtin eyalê feqîrî dê hûlê te wî yê zengînî dê hûlê te herêkî bo çûna xwe ye çimku te jî bo çûna xwe a cuda heyl wî wî jî bo çûna xwe ye tenê vêrê em dergehekîn wergirtina bo çûna me rêz û îhtîram bo her bo çûnekî hene û hîn hemî se seran û serçava. Kak Redwan behsê kolîjê diketin mamosta dema dibîjtin mirov wextê daxilî kolîjê dibîtin belê ew meadelî şeşê nizam ez hind diristayê tê negeştin te gotî min Ez zan mesela çi ye. Belê. Nûke kuliyata istiabaya mehdûd e. Belê. Her kuliyekê plana xwe ya hedibişte te ya ya bisîşkî ya çandinê ya filan Min hinde taqeta hey ez şên wergirim. Belê. Çunka hesaba pûlê xwe diket, hesaba mamostayê xwe diket, tewzîa xwe. Dibêje te de 80 180 qutabiya wergirim meselen. Belê. Dê berê xwe de tê ew nabêjît mueddel vê tinde bît. Dê sehketê evê teqdîm kirî. Bilindtirîn mueddel û dê vê da ê heta qiyasê wî. Ka ji kîrê dest pê kir û gehişte kîrê ew dê bi xwe wergirît. Dêne kuliyatê dî. Kuliye jî li dî kuliyat ulya ne. Belê. طب هندسه مجموعه طبي خري مجموعه هندسي خري طب الصيدله نفس طب البشريه طب حدا دي ما انواع هندسه دي هي مثلا بشتينجي في كليه پرورده مرغوبه جبر تعييناتها دي ان دي ان حتى معاهده معهجي كفاته خو الجريد اوه سیستمێک هاتە دانان سیستمێک بوو گەل سیستەمێ مەنوکە مە تەنسیقێک دبیت مە هەبیت گەل زانکۆیێ پاشە ڕۆژێدا ئەوێ شێستێ نەدەرەخیت دەرەجە شێستی بیت یە شێستێ نەدەرەخیت ناچتە مەعهەدا نایتە وەرگرتن معهدت بلند خاصة مسألة أدبياتها علمی بلکی مجاله بیت بس ئەدەبیاتا شێستێ نەدەرخین ناچیتێ تاقا زێدە بوون طلبە زێدە بوون ئیمکانیا زێدە بوون کلیات بیشتر نەمەجبورم ئەس نەجێ رعایە اجتماعی مە تربیت بیشتر نەجێ رعایە اجتماعی مە هەمی کەسە تعیین کەم من یت باش دوێن یە زیرەی دوێن بخۆ بۆ کلیاتت خۆ هەرێ بخۆ یت خۆت باش وەلگریت بەرچێ دهاکو تخرج کرد و دەتە جڤاکی تشتێ باش دەتە جڤاکی دی خۆ دی عددی خۆ خۆ ئەلگیریتە ئەف قیاسە هاتە دانا ئەوێت هە ئیسعافا مەگیری تەوارە مە هاتین کلیت ئەهلینە کلیت ئەهلی پارەیە فەقیرە دەبێژێت وڵا من دو ملیۆن و نیفان سێ ملیۆن منینن ئەوە زڵمە پاس چ بکەم و ئیدێ دی هەفتێ دەربخە بخوینە. هەفتێ 62 دەربخە 65 ve دەربخە هەرە تە پارە نینن تی فەقیری تە ئیمکانیات نینن ئیدەوادی بکە ناوێت نەتە ئەوە هەیە نەتە ئەوادی بکەی مراجعە خو بکە تو نەبێژە شانسێ منە گەڵی ئەوە شانسێ منە مقدرە منە ئیمکانیاتێت تە ئەوەنە. بەلی بە ئەم دێ vê پەیوەندی وەرگین مامۆستا کاک دلشێر ئێوار باش. ئێوار باش دەست خوشی لە و بەرنامەتە بکەم. زۆر خێرات ناوم مێوانەتە زۆر بەڕێز بکەم. زۆر سپاس. مامۆستا تنێ پرسیارەکە چی بیت پرسیارم دینی بابەتی وەرجی بیت بەس لێ بەری دو ساڵ من زانکۆ من هەندە قوتبمەوە تەعجیل کردی و ئەگەر تەعین بووین و دیسا مەگەل ئەم زڕنە زانکۆ خۆ بە ئەلی مامۆستای هەگوت بێژن چ ئاگەهژلی بابەتی هەیە مثلا ئەم زڕنە بە دیچوو مەهەبی ما چ معلومات هەنە سەری و ئێوارەوە باش. زۆر زۆر سوپاس بوو. ئەوە هەکە طلبە مراجعە کولیا خو کرد هەکە تەرقیم قەید نەبووە یعنی قەیدی مەسح نەبووە شەطب نەبووە ئەو شێ بزوڕیتە کولیا خو ئەو گرێدای جامیعێ زانکۆیە و تەسجیل مراجعە بکات سحکەتە ناوێ خو کە هێشتا بەردەوامە حەقی هەی مەجالی هەی نزوڕیتە دەوامە خو بەس هەکە تەرقین قەید بووە تەرقی قەید شەطب ناوی و ڕەقەمی سجلاتێ توە. بەلێ. مامۆستا تە دەستی خودانە سەر خالەکە گەلەکە گرنگ و ئەڤروکە گەلەکە ئەم بژین تەخا خوێندکاری لێ اتناڵیتن ئەو ژی شەتب و سفر تە گوتی ناچێ بیت هیچ جارێکی مرۆڤ هەستا وی تەڵەبەی بشکێنیتن هەرچ نەبیتن هزرا خوب کە وەختی تە گوتی ئێک زائیدەن ئێک هەکەر ئەوی گوت بیتن چوار ژی ئەوی هەر زائید کرد. بەلێ. Heker wî xwe got bîtin sifir jî rast e ewî di her du emeliyata xelet kir. Çi di emeliyata dana bersivê û di emeliyata komkirinê jî ewî kêmkirin da mirovî. Vêtin mirov wekî gotî di gel bîtin heta dîmayê. Erê tu dibêjî ev rûke me mamoste hene bi vî şêwey nebêjte telebey sifir û wereqê her pavê jî te ber û belkû dê hestê wî pêş kê, dê zewqê wî pêş kê, eve ê kişwa egeranî ne ku naxwînî tu naçite medresê û hez jê naket jî. Em pîçekê nalîn. Belê. Bû murebbiya. Me mamostayê hey. Bes murebbî me çend tene. Bu te nimûneyekê bêjim çunku ez xelkê gunda me. Şivan wezî çûme ber pazê jî gelek ca pazê malê xwe mirovê. Belê. Dê şivan pazî bete erdekî çerînît. Belê. Çi erdê xwe ji dê bedê dê çerînît. Belê. Çunku spêdê xelkê pazê xwe de tevê ew pê mukellef e. Belê. Berê xwe de tê disê mîhek, disê biznek, ew ê binî spêdê were rastayê naçerin. Şivanê wezîfeyê şivanî bît. Belê. Derdê pazî jî dizanît. Xwe dizanît ka mesele çi ye. Vê çî sehketê. Vê çî sehketê vextê di devê veket. Berê xwe de tê devê wî kule lê riziye. Neşê biçerît. An dê bêşte xudanî piyeka qetranê devî bide. An dermanekî devî bide. Ev paza te ya lawaz ev evê dî egera lê hey naçerît. Zor cane. Evê dî و mukellefe şivan hemiya biçerînît wextê tîn teve te jî guhanê te şîrin. Xelas xudanî eve jî. Xêr û bêr dibêjine şîrî bêr yani xêr. Bi Kurdî xêr bêjinê bêr. Xêr Erebiye, Kurdî bêr bêr Kurdiye. Xêr û bêr dê guhanê te tijî şîr bî dê êne ev pazê can û keşxe û şivan li beraya wa û baraneke zengî lê lê det wextê tê tu keş bî te gundî û het qesta mala xwe dike tu û xwe talavên û têrê xarî vexarî keyf û zew. Mealim wextê talebe çite def mamostayî. Xozî mamostayî zanîba. Destê xwe dan te ser birîn û nalîn û êşa wî biçîkî. Çunku naçê wî dibêjme biçîkî tî demaxsizî tî şilatî tu çi nizanî tî şîmî tî filanî tî filanî. Manê manê vê tî wesa bît lewazê firê dikem. Manê talebe vê tî şîm bît. Manê vê talebe îslam bît. Manê vê talebe çi nezanît. Yê çît çi talebe dirist nînim çi nevê dirikî. Yê çît da dirist dan dirist key. Çawa vê gavê li me'melekê, karxaneyekê muhendis rawestê ser çêkirina aletekî, ser çêkirina madeyekî bi diristî û bi qalib xweş tête xwarê. Wesa jî ev biçîke tesnî e. Kiye xaliq, xaliqê rewiştê wî. Xaliqê peydakirina adab û teqalîd û perwerda wî ew mamosta ye. Mamosta vêt xwe bînte mistewayê eqlê telebey. Naçê bît ez mamosta bim eqlê xwe hizir kem bêjim vê telebe wekî eqlê min zanê te ve nîne dinyayê de. Mamosta em dê va telefona wergîn lê borînê dixwazîn lê biraderê ser hêla peywendiyê kak Emran gel me. Elo dem baş. Êvar baş serçavim kak Emran dengê xwe biçek bilind ke. Zor spas. Min pisyarek hebû. Belê. Ez qutabiyê şeşim e wa dersalo duyê dixwînim. Eger hato min xwe hêla min kire xaricî. Sala bê du menhecê ker dixwînim an menhecê nî vê bijim badînî. Kak Emran tu yê şeşê bûy? Nika ez ê şeşê eve sala duyê ye. Eve sala duyê tu yê şeşê xaricî yan? Ne eşta min nekire xaricî bes eke hato min kire xaricî. Belê. Bize du menhecê ker dixwînim yan nî? Nizas ya dîwane gel. Ez tênagem Xwedê dengê te hindê safî ne. Heker hat û tu li şeşê xaricî, tu li şeşê eva vê gavê ya perwerdê tu çûye xaricî. Dê menhecê ke binxînim anî nî. Dê medresê şey timam key. Dê menhecê menhecê kevin anî. Aha belê. Te guh lê bû te guh lê bû bes em dê bû te bersivî jî serdeyn wextê ku me berî nûke jî sohbet ser kirî. Zor spas bû te. Me peywendiyeka dî heye? Baş e. Me menhecê kevin nîne. Belê. Ew merema wî ew e ew dê ser wî menhecê ku ev e du sal e ewî li ser xwendî. Menhecê por. Belê belê ev e por û ev sal. Serê por. Menhecê niye yani ev ev sala pê hatiye kirin. Menhecê kevin me nema. Belê. Nema ne bû xariciya ne bû yê yasayî. Yani vê gavê heker ev Menhecê niye ew par hatiye danan. Belê. Yani ev sala nayê te guhrin menhecekê diye. Ew menhecê par pê kirî. Belê. Mamosta heta vê gavê me gelek kêşê di menhecê te. Em bêne ser vî babetî dema te îşaret pê day ku dema kesek çîte xwendingehê belkû dê heta mexreb mînîtin û dê bîte hevalê mamostayê û gelek em bêjîn dê gelek hêne guncandin çimku ev deme hem yê wî ye. Heta vê gavê ev demê me danay çi em bêjîn li demjimêr 8ê spêdê heta 12 yan 12 heta 3yê û 3yê heta belkû hindek 6ê û 7ê dimînin. Ev deme çendî guncaye bo xwendkarî dema çîte xwendingehê ji bilî vî demê piştî û ew demê bû polê jî de tête terxankirin. Ev vê gavê nizbet herêmê dîf ev e ku 20 saleke em ketîne karê hikmetîniyê û karê muessesatiyê û karê tiştê xwe malî. Heta vê gavê me pêşkeftineka mezin a dîtî. Gelek jî. Êk her salê bi sadeha doktor yê derçin. Mühendisê derçin, mamostayê derçin. Hemî curêt wezîfa, hemî curêt yê pisporiya yê tên, yê derdikevin. Û yê pir bin jî ji daîra. Bes new'iyet li vê dirkî cê pisyarê ye. Ev new'iyete mistawa me ye metlûb e an hema em ê texerruc dikeyn û te'yîn dikeyn an te'yîn nekeyn an mucerred em vê gavê vê plan bû hevît. Tu vê gavê miletî xirê bike ye mihamî. Nûke xusa mehtiramat yani. Vê gavê gelek sayiq taksî jî çina qanûn derkevin qanûn. Yani millet hemî bîte derçûyê kulîca qanûn û yasayê. Hingî qanûnê qîmeta xwe namînît. Belê wisa. Wextê tu tê hemî kesa tu dikeye katib li medresa vî şûlî qîmeta xwe namînît. Vê senga xwe hebît tiştî û new'iyeta xwe hebît. Heke new'iyet nema tu hindî zêdekê jî dê texebutekê şêl û bêlekê dêxiye nav mewdu'ê. Kurdistan vê gavê sistemî de an perwerdê de dibêjîn bara pitir. Xetwaka geleka mezin a havêtî û ez hez dikim vê careka dî ez bînme bîra te û bi xelkî jî bêjim. Qutabiyê me et alema xwe ya nûkeya teknolojiyê de ya serkeftiya ya elektroniya xwe de ji me ev ê klasîkê berê bi aqiltirin. Aqilê me nûke yê berê aqilekî klasîkî me hinde me'lûmatê bi xwe xezin kirîn di vêrê de vê gavê biçîkê kuçkûk yê mutewasitê ye yê ibtîdaiyê ye yê diye ez bêjimê tu nizanî Eflatûn kî ye Aristo kî ye Sokrat kî ye ev e kî ne Xewarizmî kî ye Ehmedê Xanî kî ye tu nizanî tîne min ser qewî diştim karasî seyda te behsê kê kir Ehmedê Xanî Ehmedê Xanî destaf te mobayla xwe ثانية سي كراسي راستي تشك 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 لي دا شوت ياهو جوجل دا شوت فلان يخو ابي خدا موقعي دا سيد احمد خاني ابا خدانه معوزين يا فلان صالح بو يا فلان خريدي بو ميجد نو كبديلي كو از سر خود خزين كم يا بريكي دا بريكي دا وافتهمي گاوا چونكو عقل منو تبي گاوا عقل مهميا افرو که هندي هد تشتت مجيلن يمجيلة مفردات وتشتت پیدا بيت حياة مدى ام نشين هم يخزن كين يكت يدويري دا او بجيك هندي عاقلة هندي تيجيشته ات عالم خدا او انو که او عالم يا ثقافي يا بريفت بد او درسترش من اسمه مصطامة دي چون بيجمي تنظاني فلان تشتشه تنظاني مسألة حسابي مادام هر کسی بگاوه هر ایکی موبایلاوی حاسبه همه بلا جدول الضرب نزانید یعنی چه هنده فی هنده تقول اینجا داری بخود زانید چی همه بلا مگوتت فلان ممثلین نیاز فلان دولت ابروکجی اعلام هنده سریعه بوتتید رأسا يتد السريع ده تو نشي تو هند خوب جيكي بنا وسطينا او خو متابعة اعلامت کرد بس ما چد فيت بدوید وی بیجم. بله. پرورده کرنش ایکی حتی قناغ نهی او خو بوچید بیجم بچیک بلاد چند سال ساقط نبید. ویت اگو معلمی دست نشان که روی کسلانه بیجی تاوی مستحل ساقط بید. Vê tiştî av ket bêjin lijnek rînd kawerin bo çi nizanît muhaleca wî bikin. Ji êgî heta nehê perwerde ke. Çawa silav key, çawa di heş axê key, çawa heş dîwarî key, di çawa heş medresê key, heş mamosta key, çawa diçe destê êkî. Ev etekêtê perwerdê yê jiyanê erkê me ye. Em însanekî çêkeyn li qonaxa dehêşnîka ilmî bidevê درست welgirî dan te cê xwe. Belê. Em dê va peywendiya wergirîn. Peywendî gel me bibûre gelek ma jî ser hêlê jî elo. Êvar baş. Sozdar. Programê hatim û xêratina mêvanê de hatîm. Zor spas bû te. Min viya psiyareke ez mamostayê bikim. Belê. Erê baş e perwerdê de hemî qutabxane hîn wekî yek hesêb dikin. Belê. Hemî navê qutabxane ne. Gelek qutabxaneyê teyn diçine ser mesela zeyn wahidî. Gelek qutabxaneyê teyn bê zeyn wahid in. Û li qutabxana me ev qutabxana eslê zeyn wahid gelek gelek li ser me sepandiye. Di rojê îmtîhana re yanî haletek bi min çêbû ku pantalonê min diriya. Ez li ber seyarekê re çûm pantalonê min ser çûkê diriya kete reqemê seyarê. Ez çûme qutabxanê mamostayê got ev wisa çênabî. Min ew hêla. Roja xweştir kê min îmtîhan hebû. Ez çûme cûr ve gote min tu bi zeyn wahidî nehatiye sê derece ser wereqa min nivêsîn sê derece ji min înane xwarê. Got van îmtîhanê daxilkirinê rabûn. Sera van zeyn wahid û van tişta ez daxil nebûm. Erê baş e ev qutabxane hîn hemî wekî ke hisêb kem boçî li qutabxana hindeka zeyn wahid heye li hindeka nîne û zor spas. Zor spas bo te. Tiştekî bi serê wî hatî gileya xwe diketin. Daxil jî nebûye. Sera zeyn wahidî. Dî gotina wî. Daimen bi xatira çespandina qanûnê Belê. tu hindeka dikeye qurban. Belê. Ev dinyayê xirê de. Belê. Nûkevê gavê tu debancê bê dest berde debancê berde yekî tu şêv çi bijî hakîm el efû min ezanî. Wextê tu muxalefa mirorî dikey. Tu dibêjî em şurtê mirorî meefî ke xwedê min trafîkê de min nezanî. Vê teefî neket. Muxalefe muxalefe ye. Ebed. Heke te tesahil et qanûnê da kir ev e tevkire faltûn. Bija ez gel hindê me hinde cara mirov bu xatira çespandina qanûnê û bu paşeroja me da em bîte erif bû me. Bîte erif tiştekî tebîî ye. Mirov muxalefê neket. Ew xwe bî yani hindeka hey hindeka nîne. Ev muxalefate istîsnaat et qanûnê da istîsnaat et efîkirinê bu xatira bu xatiranê vêt nebît. Bes eve ev haletê he yê wî haleteke ez nizanim kenîka sedasat wî pantalonê min diriya ê de pantalonê diriyayê ve çima çiya de ji wî seyê de pantalonê min diriya çi bikem xilas çû. Ev qanûne ev ez jê dibêjim ya zîl muhed berê xwe çend tesahil me ya kirî. Me yê gotî her qutabxanek ya xwe dinyayê xirê qutabiyet bineret êk ziyel dewleta wa xirê. Yet yani ibtidayî, yet mutawasita, yet e'dadî. Her qonaxekê dewletê xirê êk cil ke. Wekî êk e. Êk e. Biga here Tirkî tu zonê ve yê vê e'dadiyê ve mutawasitê ve ibtidayî. Çi parêzgeha wî. Me gotî xelkê feqîr hindî hind gazinda dike. Êk dê dibêjît, babek dê dibêjît Xwedê ez neşêm, min du kiçê teyne neşêm du cilka bo bikirim. Yê me Xwedê bi Xwedê vê gavê. 5000 beye sîka bala. Tu dê du destê cilka 5000 înî. Wî bikir ma ne ma illa şûy nev'î bît ew ê birisqît. Bes nêzîkî wa renga bît. Me çi got? Me gotî her qutabxaneyek dîf واقعê xwe, dîf texa xwe, dîf ew mewqeyê ew lê bila wa cilka bi xwe ixtiyar ket. Bila bi xwe ixtiyar ket. Yani pakîta cigara vê gavê tekekî dê kirît bîstî hezara 40 hezara. Êma şîna wî tekê cigara tedhiyê bide cigarê nekêşe bîje kiça me ve 40 hezara re xwe bide destekî yan di desta da çi gazinde neyê. Em vê pecet nebîn bu hinde tişta. Yani dünya xir zîl muhe tatbiq ket. Dünya xir, kewn xir, alem xir. Em tatbiq nekeyn, yani bu çi em heş texel mutemerridê dikeyn. On neşaziyê. Yani xwe mezinkirine, xwe negirtine, yani ba ez batalim heke ez bêjime mamostayê ma tu çi tiştî, ana ra me êkê ji xwe master bêjime ma tu çi dike çibe daîreyekê bêjime nêzîka şola min çêke ketir zan bijî yani bu çi me islûbê. Nerm û danûstandinê di heyata xwe de gelê ku dinê. Bû ji ez te qebîl nakim te şexsiyeta xwe şiyan şiyan û kiyanê xwe. Bû ji ez te çêtirim. Bû ez te çêtirim ku cilkê min çêtire, seyara min çêtire filan ne. Tu were sehke eqolê min xwe. Ka eqlê min tasarrufa min muxalefatê min. Bel. Mamosta em bîne ser babetekî her biraderekî ku mamosta bû ku zanî ev rûke dê cenabê te mêvanê me bî pisyariş me kir behsê pare gelekî şirîn e. Mane we dibêjin mûçe wextekî gotinek hebû ku dê mûçe zêde bî diyê hindek mamosta xwe em bijîn heta sala 2004 5 jî dewam kir bî dê hindek ziyade bû hête ser û dê wergirin. Hindeka birader bûn gotî hindekayê wergirtîn hindeka newergirtîne ev ziyade çend rast ew dê kî wergirît û kî wernagirîtin û Ev furuqat dibêjinê. Belê belê. Ev furuqatê te ji 2004 hêr ve. Belê. Ew di bin 2004 de teyîn bû yê berê. Belê. Ew furuqat bû hatine hesab kirin her kesekî jê bigirît ku newelgirt bin ev furuqat e. Piştî qanûn hatiye danan lazim e cedwelê hatiye danan ev pare li Iraqê bê teserruf kirin. Belê. Hindek gelekî herêmê ev furuqate nehatine wergirtin. Belê. Vê dîmayê biryar da Wezareta Darayî gotî wa furuqata serif kin. Dest avêtê. Dest avête nava û ji dihok dest avêtê serif kirin. Furuqatê tu dan. Hema sêk şiwa me me furuqate welgirtin. Belê. Dişamil mal sekê wa çê kir, dirist kir, kamil kir diçin wergirin. Belê. Ev ezma ya pare bi ser me de hat. Belê. Ji ratibê aslî jî bû ezme. Ne bes furuqat. Ev pêşilkariyeke tê. Heke tiştê we sekê we dirist e. Tiştê we tewqeyeke dirist e. Bes hikûmet parey deyne. Malê mirovî naxwe. Naçî, mamosta pişt rast bî. Di her wergirî. Eve imsugerey mewcûd e bes kengî ew hîviya hikûmetê Budçeya pare bê. Belê, mamosta Ez mutfailim ku dê welgirin nêzî. Mamosta dîmoyek peyva te dê çi bîdin wextê me berev dîmoyekî veçîtin û her çende rêjeka zora pisyara jî ma. Perwerde ez bes daxwaziş mamosta xwe dikem çêkirina însaniye. Belê, zor Her kesekî gazindêj kesekî biket vê divezevrî dibêjît bû çî vî mamostayî ev mirove law çê nekiriye. Law dirist nekiriye. Nabêjim deybab. Çünkü deybab neşîn gelek mayê xwe terba wî yen û ew selahiyatê yani efen ew mecal nîne çünkü wezîfeyê şûliyê filanê firit ketin qutabxanê. Her insanekê yê çêkirî azîmekê li ger li pişt wî ev dibêjinê mamosta. Her kesekê derketî ez xwe zanim vê gavê. Wextê talebê min têne def min dibêjin Seyda çi ca fazlê te ji bîr nakin. Tiştê min tî nebîram te ho got te ho got te ho kir te ho kir. Ez hez dikim em hemî qudwe bîn bo çêkirina vî însanî da gazindaş mirovê xirab nekin. Zor zor spas bû te mamosta Sedîq Ebrûke gelek keyf xoşhal bûm ku Ebrûke tu mêvan bûyî gel me de te em mezin kirîn zor zor spas bû te ku tu ev zehmete kêşayî. Belê bînerên hêja û xweştivî. Vê çendê em hatine dîmayêka xeleka Ebrûke ji bername êvara Badînan hîviya min ew e em şiya bîn vê xizmetê bo hewe bikeyin heger çi nebî cî her pîçekê ewa ku tezira hewe da heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin êvara mînît baş.